Dema we xweş be guhdarên hêja û delal. Ez Hojîn Hadî bi we re me di xelekeke nû de ji koşeya Tûrê da Pîrê. Di vê xelekê de em ê hin zanyariyan li ser gundê Pepo nas bikin. Gundê Pepo li başûrê rojhilatê bajarê Amûdê dikeve, ew dûrî bajarê Amûdê dor 12 kîlometre. Gundê Pepo gundekî kevnar e ji berî 150 salî ve hatiye avakirin. Lê navê gundê Pepo ji ku hatiye? Li gor ku nişteciha ji me re da xuyanîkirin ku navê gundê Pepo navekî tirkî ye, lê wata wê ne diyar e û kesek jî nizane bê navê gund ji ku hatiye. 40 mal di gundê Pepo de hene. Piraniya niştecihan çandiniyê dikin. Ku xaka gundê Pepo 5000 donim e û şeş bîrê behrî li gund hene. Her wiha gelek tişt li vê xakê tên çandin, mîna genim, ceh û pembo. Çêla xwendinê ve dibistanek li gundê Pepo heye. Pênc ref di vê dibistanê de hene û ev dibistan di sala 1970 de hatiye avakirin. Gundê derdora gundê Pepo ev in, ji başûr ve gundê Qeretepê, ji rojava ve gundê Girê Xêlid û Sinceqa Sedûn û Sinceqa Şêx, ji rojhilat ve gundê Xalide û li bakurê gundê Pepo gundê Sêmitik heye. Gelek eşîre li gundê Pepo dijîn, wek Mehelmî, Botî û Badînî û Gabarî û Aşiq. Mizgeftek li gund hat avakirin sala 1996 de.